Di nexweşiya xwînê de nexweşiya sor heye û nexweşiya spî heye û nexweşiya platelet jî heye. Ji bo ji bo şaneyan sor kêmxwînî heye. Kêmxwînî herî girîng ev e yanî Kêmxwînî ji ber ku hemoglobîn nayê çêkirin an jî şaş tê çêkirin. Û jî kêmxwînên amolîtîk yanî hemoglobîn an jî gîloverên sor tên kuştin an jî wenda dibin. Xindirê wî xindirê wî de biçim vir. Hindirê wî de sê curên din hene, normosîtîk, makrosîtîk, mîkrosîtîk. Eger giloverên sor normal in, normal in, yanî mezinahiya wan normal e, normosîtîk e. Eger mezin e, em bêjin makrosîtîk, eger piçûk e, yanî MCV jî 8 piçûktir e, em bêjin mîkrosîtîk. Mîkrosîtîk. Ji wan de herî girîng mîkrosîtîk e. Eritropoyez Eritropoyez ev e yanî çêkirina avakirina eritrosît. Eritroblast heye, piştre normoblast, retikulosît û eritrosît. Ev hemû pêvajo em bêjin eritropoyez. Poyez. Tamam. Tamam. Ev di hestî de ye û ev di di xwînê de ye. Doktor dema ku dibe erîtropoyez derdikeve xwînê? Erê yek pirsgirêke kêmxwîn kêmxwînê ev e. Me got makrosît. Hindirê kêmxwîniya mîkrosîtîk tîk pênc nexweşî pênc kêmxwîniyên din hene. Ji bo yanî ji bo bîrin bîrin bînin bîra xwe em bêjin tails tails. T yanî talasemya A anemya yanî kêmxwîniya îltîxab îltîxab. I Iron hesin, kêmxwîniya kêmasiya hesin, L led serşoke, serşok. Hemû serşok zanin çi ye? Ev wergerandin baş e ne baş e nizanim. Ew metal pir pir giran e, pir giran e serşok. No? Tamam. Xetar e. Tamam. Jerî, jerî ye. Û ne kêmxwîniya sîderoblastîk. Bêjim joran Erebî nizanim. يعني رصاص يعني رصاص ده تسمم برصاص برصاص. أو مادة دكتور نه Tamam. Belkî. Ha yani PB. Ji bo ji bo masî ji bo em em masî bigirin tu em masî digirin tiştekî dawî heye pir giran e ev e. Doktor ew jî metal yanî Metal mîneral e. metal erê. Metal em يعني bêjin رصاصة بعربية من اللي belkim Na na madenê. Ya wêne PB ew ê xwe PB ye. Sembola we PB. Deqake şor bêjim. erê. Ew ew çend qilaya dixine ye yani new'iya mada wê wek madenî wek çanqilekî wilo ne krom ji krom qalimtir e. Ne krom. Madenê yani. Ne krom e. Cuda ye. Ê tamam. Ev ne girîng e. Girîng e nexweşî ye. Tamam. Ê me got hindirên mejiya hestî de erîtroblast heye. Ev erîtroblast e. Tamam. Hindirê erîtroblast hemoglobîn tê avakirin. Em em bêjin Em yanî rewşa rastî em bêjin. Ez li li nexweşxaneyê kar dikim, ez bijîşk im. Yek mirovek yan bêjin jinek tê û pirsgirêkê wê hene. Pirsgirêkê wê pirsgirêkên kêmxwînî ye, kêmxwînî ye. Giştî pirsgirêk yanî nîşanên giştî nîşanên giştî deqeke ev. Tamam. Westîn, kêmbûna konsentrasyon û sergêjî. Sergêjî. Êşa singê, qelsî, çermezer û her wekî din. Û ez bijîskim ez dizan a ev belkî kêmxwînî ye. Tamam. Belkî kêmxwînî li vir teşxîs teşxîs em ê teşxîs bikin. Em ê bizanin nexweşî çi ye. Tamam. Eger em difikirin belkî em bawer dikin belkî kêmxwînî ye em hemoglobîn pîvan dikin. Tamam em xwîna wê digirin em hemoglobîn pîvan dikin û em dibînin ku hemoglobîn nizm e, kêm e. Kêm e. Tamam em yanî sedî sed kêmxwînî ye. Tamam. Niha em çi bikin? Em bêjin kîjan kêmxwînî ye? Û em MCV yanî mezînahiya erîtroblast pîvan dikin. Eger erîtroblast pir mezin in, em bêjin kêmxwîniya makrosîtîk. Eger normal in, kêmxwîniya normosîtîk, eger piçûk in, kêmxwîniya mîkrosîtîk. Temam, em berdewam dikin. Em dizanin ku ew kêmxwîniya mîkrosîtîk e. Baş e. Kîjan kêmxwîniya mîkrosîtîk e? Pênc hene, temam. Ê em retîkulosît pîvan dikin. Retîkulosît ev e, yanî berî erîtrosît ev e. Di xwînê de gerek Normal de gerek yek sedî yek du retikulosît hebe. Tamam. Ev normal e. Eger bilind e, eger ji sise bilindtir e, pirsgireke yek pirsgirek heye û yani em testin din çekin. Eger normal e, pirsgirekekî din e. Em testin din em û her wekî din. Tamam. Heta em bizanin kîjan mesela eger hesên kêm e pirsgirêka hesên e. Eger hesên normal e em belkî talasemya ye belkî bla bla. Û tam ev pêvajoya normal ji bo teşhîs teşhîs. Eger pirsgirêkê genetîk heye, globîn nayê çekirin. Eger globîn nayê çekirin, ev baş e, ev baş e, her tişt baş e ama globîn tune, hemoglobîn jî tune. Tamam. Ev talasemya ye. Eger globîna li vir çar parçe hene, Du alfa, du beta. Eger globîna yanî zincîra alfa nayê çekirin, em bêjin talasemiya alfa. Eger beta nayê çekirin, em bêjin talasemiya beta. Du cure hene. Li gorî wan. Ev rewşek e. Ev jin ku hat bi nîşan bi pirsgirêk em me got temam em me protokol diagnoz diagnoz protokol me çekir û em dizanin ku talasemia ye. Û yekî din tê, yekî din tê em çek dikin, em bêjin DNA baş e, mutasyon tune, globîn baş e, ev ne talasemia ye. Pirsgirêkî din heye. Tamam. Û em bêjin belkî hesin kêm e. Eger hesin kêm e, du option, du iron deficiency anemia, yani kêmxwîniya hesin, an jî kêmxwîniya îltîhab. Îltîhab. Dema ku îltîhab heye, hesin kêm dibe. Û ez dixwazim ku hûn bifikirin çima wisa ye. Çima dema ku enfeksiyon, îltîhab heye hesin kêm dibe. Tamam wisa bifikirin. Pêşra em bêjin belkî globîn baş e, hesin heye, hesin tê, Her tişt temam e ama protoporfîrîn tune. Protoporfîrîn nayê çekirin. Di mîtokondriya de pirsgirêk heye û protoporfîrîn tune. Em bêjin kêmxwîniya sîderoblastîk. Û bi dawî. Eger serşok heye ev metal her tişt temam e, hesin heye, protoporfirin heye, globin heye ama globin jî hemoglobin jî nayê çêkirin. Ew pênc nexweşiyên din, pênc kêmxwîniyên mîkrosîtîk ev in. Ek ji bo sîderoblastîk em protoporfirîn nabînin. Em sîderoblastîk pirsgirêkê sîderoblastîk çi ye? Dema ku hesin heye lê hemoglobîn nayê çêkirin ji ber ku protoporfirîn tune. Protoporfirîn tune şane çi dibêje? Şane nizane ev pirsgirêk nizane protoporfirîn çiqas heye. Ew dizane ku hemoglobîn kêm e. Û ew dibêje û hemoglobîn kêm e. Gerek ez zêdetir çêkim. Ji bo wî hesin dixwazim. Belkî hesin tune, hesin dixwazin, hesin bîne. Hesin bîne û ew ji qesab de, ji qesab re bêje hesin bide min. Tamam? Û hesin tê xwîne, tê mejiyê hestî, tê erîtroblast ama Girê nade nayê kom bi protoporfirîn girên grûpa emo çênabe. Ji ber vî hesin kom dibe. Hindirê hindirê şane kom dibe kom dibe kom dibe û tu dikarî bibînî. Di mîkroskopê de di smer smer de tu dikarî hesin dibînî. Û ev tu dizanî ku sîderoblastîk e. Tamam xêrî zehmet ev e. Xêrî zehmet ev e. Eger hesin kêm e, ne kêmxwîniya hesin heye an jî îltîhab e. Cudahî çi ye? Dema ku dema ku hesin kêm e, yanî bi giştî kêm e, mînak ew nayê mînak em em kêm hesin dixwin an jî kêm hesin derbas dibe. Ji ber vê hesin bi giştî kêm e. Tamam? Di di vê rewşê de di xwînê de yanî di transferîn de transferîn vala ye. Di xwînê de kêm e. Û di qezab de di qezab de yanî di ferrîtîn de ew jî kêm e. Ji em bêjin em transferîn pîvan dikin û ferrîtîn pîvan dikin. Transferîn ji me re bêje çiqas hesin di xwînê de heye. Transfer ferrîtîn ji me re bêje çiqas hesin di qesab de heye. Yanî di embar de heye. Ama dema ku hesin kêm e transferîn vala û ferrîtîn jî vala ye. Lê dema ku kêmxwîniya îltîhab heye rewş cuda ye. Dema ku îltîhab heye, dema ku enfeksiyon heye mesela bakterî heye transferîn vala ye lê ferrîtîn tijî ye. Çima? Çima wisa ye? Em bifikirin. Em dixwazin bizanin cudahî çi ye? Yanî di herdu de hesin kêm e. Di herdu de hesin kêm e. Lê cudahî heye. Ji bo î de ji bo î de transferîn vala ye û ferrîtîn vala ye. Tamam. Ji bo AI, ji bo îltîhab, transferîn vala ye, ew jî vala ye. Lê ferrîtîn tijî ye. Yanî di di kazab de di kazabê de gelek hestên heye. Lê ew nayê xwîne. Naçe naçe xwîne. Çima? Çima kezab hesin nade? Normal de dema ku transferîn vala ye, yanî dema ku di xwînê de kêm hesin heye, xwîn ji kezab pirs dike, yanî dibêje xwîn yanî hesin bide min. Û kezab çi dike? Kezab hepsîdîn disekîne, ji ber vî ferroportîn vedibe û hesin dîsa kêm dîsa tê xwînê û transferîn tê têjinkirin. Ev normal wisa ye. Lê dema ku enfeksiyon heye, dema ku îltîhab heye, transferîn vala ye, yanî xwîn vala ye û dibêje kezab ez hesên dixwazim. Kezab tijî ye. Di kezab de gelek hesên heye. Gelek gelek tijî ye. Ama naxwaze bide. Naxwaze bide û hepsîdîn jî çêdike derî digire û hesên naye. Xelas. Her tişt baş dişoxile. Her tişt dişoxile bes hesên kêm e. Lê ne rast ne rast e ku kêm e. Heye, di kezeb de ye. Ama kezeb nade. Çima? Tamam, ez ji we re bêjim. Ji ber ku hesin xwarina bakterya ye. Yani bakterya gelek hesin dixwazin. Gelek hesin dixwin. Eger hesin kêm e, bakterya dimirin. Ji ber vê wisa wisa ye. Eger hesin kêm e, ji bo me pirsgirek e. Pirsgirek biçûk e. An kêmxwînî ye. Kêmxwînî dide. Ama ji bo bakteriya xelas ew dimirin. Tamam, ê ji ber vê em bêjin. Eger. Yanî kezeb ji bo bakterî em bêjin hesin nade. Gede Hesen eger tu hayînenga Hesen tê tê gede tê duoden ama ji duoden dernaye ji ber ku ferroportîn girtiye ji ber ku kezab nahêle kezab nahêle Tamam. ku Hesen tê xwînê û xwîn vala ye û bakteriya di xwînê de dimirin. Tamam. Kêmxwîniya îltîhab ji ber belkî enfeksiyon e. Îltîhab yanî sedama îltîhab belkî enfeksiyon e, belkî kanser ez nizanim penceşêr kanser an jî nexweşiya otoîmmûn. Û kêmxwîniya kêmasiya hesên yanî ne îltîhab e yanî ji ber ku bi rastî hesên kêm e. Sedemên din jî hene temam. Ew nîşan nîşan dema ku kêmasiya hesên heye gelek pirsgirêk hene. Mesela ev nînûk nînûk wisa dibin. Tamam. Ev jî Doktor, hemû niha pirsgirêkên din hene. Eger hûn ev tişt dibînin di mirovek de dibînin hûn dizanin belkî îda ye. Belkî kêmxwîniya hesên e. Ev serşok ev serşok ji vir tê. Ji boyaxa kevin li vir dibêjin ku ji ku dikare bîne. Û bi taybetî ji bo zarokan xetar e. Ji bo zarok her tişt yanî dixwên her hinek dîn in û nexweşên din girantir in. Di mêjî de pirsgirêk hene, di xwînê de kêmxwînî, gurçik û hêdî mezin dibin. Ev Tamam. Tamam. Ev şaneyên normal, giloverên sor ev normal in. Ev smer, smer e. Tê bîra we. Em bi camê zip em wisa bikin, em şane belav dikin û normal de wisa xuya dike. Em dikarin eger em em ji. Reng em ê reng temaşe bikin tamam. Rengê wan û rengê wan cuda ye Doktor ne? avaya çi ye? Ê? Ev Avaya çi ye? ev leukosit e. Ev gilovera spî ye. Na na nok noka wê heye na navik navika wê heye. Ev jî. Ev ev lazim e ji bo em da ku em mezinahî bizanin. Em mezinahiya wan eger ev tune em nizanin çiqas mezin in. Ema li vir ev e em dizanin ku ev normal e. Yanî mezinahiya wan wek kêm zêde wek navika leukosît e. Ama li vir ev ev jî normal e, ev jî normal e. Ama mînak ev ev piçûk e, ev jî piçûk e. Ev piçûk e. Ev jî piçûk e. Çend ne hemû ama çend piçûk in. Vir vî em dibêjin Doktor em keş tu zanibine Doktor em keş tu zanibine mezinê hoy û çûkê wan eno va mezin e vay biçûk e em keş tu zanibine va normal e. Wala gerek tu 10 sed hezar mal hezar caran smear çekin. Gelek gelek smear gerek hûn çekin û hêdî hêdî û hûn bizanin aha yanî dem lazim e. Û Ha yanî hejmara wan pir dibe mana te xwe biçûk in. Na hejmar hejmar em nabêjin hejmar em nizanin. Ew hejmara wan em em wisa nikarin bêjin. Hejmara wan li gorî yanî çawa smer çêkir bi ceme eger hûn giran smer çêkin belavtir dibin. Yanî ew na em nizanin. Ega ema em du tişt dizanin. Reng, rengê wan û mezinahiya wan. Rengê wan cuda ye. Pir selal e ne? Rengê wan pir kêm e, pir kêm e li vir. Erê. Ji ber vê em dibêjin hîpokromîk e. Hîpokromîk em biçin vir. Eger yani guman heye em biçin ferhengê. Hîpo, bueno, hîpo kêm. Îkrom, Doktor hipokronik. kroma, Hipokronik. reng. Hipokromik yanî reng kêm e. Û mîkrosîtîk yanî mîkro biçûk sît şane. Ev hipokromîk e û mîkrosîtîk e. Ji ber ku çend şane biçûk in. Ev bi çav bi çavê xwe em dikarin bibînin. Ama eger em dixwazin bizanin çiqas biçûk in, em MCV pîvan dikin. MCV, Mean Corpuscular Value. Normal de gerek derdora 90 be. Ev 90 e. Ev belkî hefteya biçûk kêmtir e. Ji ber ku gelek şane biçûk in. Û mean em bêjin mean yanî average giştî. Tamam. Û tiştekî din jî heye anisosîtoz. Dîsa an yanî na, îso wekhev eynî sît yanî na eynî yanî şaneyê na wekhev in. Na wekhev in. Çend mezin hene û çend piçûk jî hene û tevlîhev in. Li vir bî em bêjin em li vir sê tişt sê tiştan dibînin. Ew mîkrosîtîk e, ew hîpokromîk e û ew û anîsosîtoz jî heye. Bi vê agahî em dikarin gelek tişt bizanin li ser nexweşiya nexweşiya wê. Ji ber vî smear smear gelek girîng e û gerek hûn. Gelek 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 caran smer çêkin ji ber ku zehmet e. Di destpêkê de ev ne ewqas xweş e. Ne ewqas xweş e. Belkî hemû belkî reng heye yanî boyax belkî şane pir pir nêzîk e. Gelek zehmet e gerek hûn gelek caran çêkin ça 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 ji bo mîkroskop praktîk bikin. Praktîk bikin gelek girîng e ji bo wê. Ev jî mînakên din e temam. Mîkrosîtîk, hîpokromîk û ev jî heye. Yanî şikila ecib. Tamam. Ev teardrop heye, pencil heye. Gelek cûrên din jî.